berxwedaniya jinê wê jiyan misoger bibe. Elmer'etu muhibbetun lil hayat. Jin aşîtî ye. Jin zimanê civakê ye. Jin civaka azad e. Elmer'e munadile lil hayat.